Xêr hatin. Weka hûn zanin em jî vê derê kom bûna ji ber Heval Zelal. Weka miletê me zanê 2016 Heval Zelal hate Şingalê. Berxwedaniya Heval Zelal yanî geleka ji xelkê Şingal re keda kirî li Şingalê. Heval Zelal ji Efrînê ye. Heval Zelal ne keça Efrînê bi tenê ye, keça Şingalê ye. Em miletê Êzidî dibêjin yanî ev berxwedaniya wê, keda wê yanî ji me re gelek e. Deqekê rêzgirtin ser ruhê şehîd e. Em pêşopa şehîdê xwe ne, şehîd namirin namirin. Em dayikê xwe dawet kin, dayê xoxê mûnka vêxin, dayê berfê, dayê pakîz hediya. Navê saziya malbatê şehîda em dayê pakîz dawet kin. Em jî xêr hatina we himar kin wextê hûn îro vê derê adê em sersaxiyê ji malbatê hemû şehîda re dixwazin. Em serketinê ji miletê xwe Êzidî re dixwazin. Hevala Zelal xelkê Şingal hemî nas kir. Fedrikê Serdeştê bû, dû re dabû Şingal meclisê jin de bû, perwerde da ber jina li kar û xebat ba hildaba ser milê jina jin jî pê şopa wê bûn. Yanî şoxla got ba hevalê wê nagot na. Nasiya me pê re hebû, me li Serdeştê nas kir. Cara em dihatin gelek gelek kêfa xwe tanî miletê Êzidî, gelek kêfa xwe tanî me kêfa wê dihata adetên me Êzidiya. Heçî însanî î silaha xîretê hilgir, silaha namûsê hilgir ev rêya wî ye. Heçî însanî li mafê xwe geriha, li heqê xwe geriha ev rêya wî ye. Şehadeta bi şeref û namûs, saxîka bê namûs çêtir e kî milet bê ne bes Êzidî be kî milet bê em heqê yek şehîdî winda nakin. Em dibêjin şehîd namirin, şehîd namirin, şehîd namirin û dîsa serê malbata wê sax bê û serketina miletê dost û xêrxwaz û Êzidiya jî. Em sopasiya dayê pakîze dikin. Ser navê Tajê em dayê Şemê dawet dikin. Em dibêjin heçî şehîdê li kê derê bê. Li ber xwedaniyê de bête şehîdkirin em sersaxê ji malbatê hemû şehîdan re dixwazin. Em dibêjin şehîdê bi qedr û rûmet, şehîdê hêjeyî berketî. Li kê derê bê kî şehîd bê hemû şehîdê berxwedaniyê ne. Em sersaxê ji malbata şehîd Zelal re dixwazin. Em ked û tab û zehmeta şehîd Zelal li Şingal de dîtî ti cara jî em winda nakin. Bes mixabin û sed mixabin. Em çi bîjin jî li riya şehîdê 200 hêjeyî em derheqê wan de em her naofînin. Şehîd Zelal 7 salên wê temam bû li Şingal de kar û xebatê dameşandin. Bê firq û cidayî kê derê ba bê firq û cidayî kar û xebatê dameşandin. Wextê li Efrînê dayîn wek mîhvanim me re hate Efrînê. Heval Zelal ji Efrînê bû. Keçeke Efrînî bû, ew jî keçeke Êzidî bû. Nego ez li Efrînê de mînim berxwedaniya Efrînê kim şer û ceng li Efrînê. Hima dîsa me re vegeriya Şingalê û berxwedaniya Şingalê tevahî berxwedaniya Efrînê nekir. Nego îro ev cê min e, ev wetenê min e, bab û malbata min vir de şehîd bûyne, ez terka cinazê wan nadim û terka şehîdên malbatê nadim, ez ê vir de berxwedaniyê kim. Heval Zelal me re hate Şingalê vegeriya Şingal dîsa. Ê mixabin îro ev teyare dagirker, ev teyare Erdoganê xwînvexwer, Erdoganê êka ne ser ti sifra. Êd weke Heval Zelal şehîd bibin, mixabin û sed mixabin. Em ê dijin her însanekî ke berxwedanê bika, em berxwedaniya wî pîroz dikin. Her şehîdekî me ke li vê riya. a heqîqetê, riya mafê mirova, riya însanetiyê şehîd bûyî, em dijin ew ne şehîd e, ew serbilind e, ew li berxwedaniyê de mezin bûye, wî sozek daye gavê paşde navîjê, heta nekî de xwîna wî nerijiyê, soza xwe dibine sera. Em ê pêşopa şehîda bin, serketiniya me ya, soz bê em soza şehîda pêk bînin û tiştê dilê wan de ke darî me dayne xweyakirin em li pê wê kilama wan e şekirî bin, li pî wê kilama ke soz dayîn, soza xwe wan pêk anî em ji kê soza wan bine sera li ber xwedaniya wan xwedî derkevin, serketiniya me ye, bijî Serok Apo, bijî Serok Apo, şehîd namirin, şehîd namirin. Sopasiya Daîşa me dikin van peyvên qedir giran. Ser navê Îdare Datî dayê Emşê em dawê vêderî dikin. Ev milet karibê li şehîdê xwe xwedî derxevê. Em nabîjin şehîd Zelal li Efrînê şehîd ketiya, li kêderê şehîd ketiya, îro şehîda Êzîdxanê ye. Divê em weke miletê Êzidî li keda şehîd Zelal xwedî derkevin. Çawa heft sal di wê derbas bûn, heval Zelal kar û xebatek li Şingalê de da. Û berê xwe da Şingalê ji bo dayikê Şingalê, ji bo zarokê Şingalê, ji bo şehîdê Şingalê xwedî derket. Divê em jî weke miletê Êzidî li Şehîd Zelal xwedî derkevin. Heke Şehîd Zelal zarokê ê hevsalî heta mamê me heftî salî bê firq û cirayê heval Zelal çi kêmasiyê nê miletê me ve heval Zelal Tavîte ser milê xwe pirsgirêkê miletê Êzidî, tifaqa miletê Êzidî dixwest. Heval Zelal ez bîjme te kedeke mezin li Şingalê de da. Divê em jî li Heval Zelal xwedî derkevin û em sozê dine Heval Zelal çawa daxwazên wê, hîviyên wê çi bûn Şingal civaka Êzidî rizgar bibe, tifaq bibe û Û li êxsîrên me çawa xwedî derdiket û keç û dayikên me xwedî derdiket, em jî li sozê dina Şehîd Zelal em li xeml û xeyalên wê xwedî derkevin û dîsa em serzaxiyê ji malbata wê re dixwazin û serokatî re dixwazin û ji hemû miletê Êzidî re dixwazin û em dijîn şehîd namirin, şehîd namirin. Li şexsê heval Zelal û hevalê wê de em hemû şehîdê tekoşîna azadiyê, şehîdê di Êzîdxanê, şehîdê di her çar perçe Kurdistanê em bi bîr tînin û beşina xwe li ber bîranîna wan dertewînin. Heval Zelal hevaleke geleke hêja bû, hevaleke dilovan bû, hevaleke keda wê li Şingal de hebû. Her maleke heval Zelal çûbayê tê xwe esabit kir ji mala wî. Yanî dibî qîca milet bû ya a dilsozî miletê xwe bû. Milet baş rêxistin kiribû. Ked û te'bake wê li Şingal de dayî. Rojê zor û zehmet de em û ew gelekê pêk re man. Li rojê teng de em li pêk re bûn. Ma gelek tehb û zehmet pêk re dî. Heval Zelal heta dinya haya ji dilê me dernakeve û em ê hevala Zelal xeta heval Zelal girtî û daye pêşiya me û fikrê daye me. Û tekoşîna me bi wê re daye meşandin, em ê hetanekî em jî ê sax in, dilopa xwînî laşê me heye, em ê wê tekoşînê bidine meşandin û em ê wê berxwedaniyê bikin û em ê ser rêka wê bimeşin, rêya wê girtî û nîvî re mayî em ê wê rê bibine sera, em ti carî nahêlin ked û taba wê li vê derê de bimîne û ked û taba wê nîvî re bimîne, em ê li keda wê xweyî derkevin û hemû şehîd e. Her şehîdekî ked dayî û te'b dayî, em ê li ked û te'ba wan şehîda xweyî derkevin û em ê ti carî ji bîra nekin keda wan û te'ba wan û zor û zehmetiya wan dîtî. Me gelek xweşî û nexweşî pêk re derbas kirin. Hevala Zelal yanî me esabit kir ez ji mala me, ez hewce pê îşiyam. Em gelekê me bi şehîdê dixwe tîşin bes em bi şehadeta wan ser bilind in jî. Di rêyeke pîroz de canê xwe din, di rêyeke pîroz de şehîdî dikevin. Şehîdê serketinê ne, şehîdê azadiyê ne. Em bi vê yekê dibêjin em pê serbilind in. Heke ne ji ber mesel şehîdê azadiyê bane û ne ji ber azadiya gel û milet baya em yanî em gelekê van şehîda tîşan. Em her pê tîşin û em ji bîr nakin. Lê em şehadeta wan ser bilind in jî û em dibêjin serê malbatê sax bê, serê serokatiya me sax bê, serê her çar parçeyê Kurdistanê û Êzidxana me sax bê. Şehîd namirin, şehîd namirin.